Parêzgeha Duhokê bi siruştê xwe devereke çiyayî û xwedan daristan e. Dar û bar û şînkatî digel hebûna jêderên avê, rûyekê ciwan dirust kiriye û bûye devereke geştyarî. Di heman dem jî de bi egerê bûrdûmana firokên Tirkî û sotinê û birîna daran, beşeke mezin ya daristanên Duhokê ji nav çûyne û metirsî li ser jîngeha deverê dirust bûye. Çalakvan û dostên jîngehê jî hewek ragihandiye û dixwazin hemû hevwelatî beşdar bin û daran ber derên malên xwe biçînin. Li ser Facebookê me hemlek me dest pê kirî bijnê hewa 2020 yanî 2020 ê ku her kesek êdî zehmetê nekêşît bijna çîn dara çîn hema li ber derê xwe bila dareka berhemdar biçînît. Ev e yanî heke mirov muhawele biket êkê li ber derê xwe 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 biçînît bê munasebe hema ew wekû pişikdarî Di paqijkirina jîngeha bajêrê xwe de û kolanka xwe de ya di wî jî heke munasebek bû xwedê biçîkek dayê ku rêwî çû medresê nacih bû ji kuliyê derket her dareka dî biçînîtin heve hemî em bijîn ber dergehê xwe biçînîtin yanî bikete du dar û bikete sê we harîkar piştî hingê jî bete medresa xwe bete daîra xwe bete cihekê wê vetirê ev hewe heke em vî şêweyî vî hizrê em biçînê piştî 4-5 sal dî dê sehkêm em behsê Duhokê bikeyn Duhoka te dê te bi xêr reng diştî wan bajêr Ewropî lê Aşkera ye jî ku jimara muwelîdên kehrebê û trombêlan bi rengekê berçav zêde bûyne û gazên jehrawî jî di nav hewayê de pir bûyne. Lewma jî tête xwestin kar ji bo zêdekirina rêja keskatî bihête kirin. Bi nahiya jîngehê ve ku em bêjin jimara tombêla gelek e, jimara muwelîda gelek e. Heta dibêjin wek vekolînê hatîne encamdan bêjitin her darek şêtin çareseriya Yanî ew înbîasat yan dîkêla heft seyara dê te kirin, vîca em bizanîn ka çend seyare ne, teqsîm bikeyn yan em miadelê bên çêkeyn, pêtiviye hinde dar bête çandin. Lewma ez bêjim ev kêşit me yê muwelîdê, jimara tumbela zêde û kualitiya gazwayîla panzînat bite eger felen jîngeha me pîs bûye, pêtiviye rêja keskatiyê bi qenaeta min sîhê heta çilê pêtiviye di vê rêjeyê de bitin. Rêja keskatî û daristanê li navenda bajêrê Duhokê nêzîkî 12 sadê ye û li derveyî bajêran jî 28 sadê ye. Di demekî de li dîvstandardên cîhanî pêtiviye li bajêran 20 sadê bît û li derveyî bajêran jî 40 sadê bît. Jimareka yanî ya ya ku jin ya deqîq li ber destê me nîne ji ber ku ev e şimêje pîvana vê tiştî nehatiye kirin. Lê ya ez zanim ku Duhokê de Nêzîkî 12 11.8 bû heta 12 bû û ya standerê alemî daqilî ji nav bajarî de lazim e ji bîstê pitir bîtin û derve jî ji çilê pitir bîtin. Daristan jî ji derve nêzîkî 28 ye, 28 sedê ye. Ev jimarê ez bêjim jî ev e wextê rêkxirawa FAO ev e berî sala 2000 ev ev pîvane kiribû. Û ev e wekî xwe nemaye yê ji nav çûn, gelek daristana hatiye ji nav birin yê hatiye sotin. Daristan wekû demara jîngehê berdewam rêpirî ji nav çûnê dibît. Jîngehdostên Duhokê jî dixwazin hevwelatî daristanên xwe biparêzin û bi çandina daran ji nav çûnê rizgar kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.